Belê temaşevanên hêja proseya endamîtiya Swêdê li NATOyê helwêsta Tirkiyeyê beramber endamîtiya Swêdê. Doktor Ekrem Önem pisporê peywendiyên navdewletî ji stûdyoya me yê Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Ekrem. Hêvîdar im tu başî li Diyarbekirê vê carê hevpeyvîna me li Diyarbekirê divê li gel te. Kekê Ekrem endamîtiya Swêdê bo bo NATO. Yanî 29 welatên endamên NATOyê dibêjin ku Swêd hemû krîterên endamîtiya NATO hene. Tirkiye û Hungariye dibêjin na lê Hungariye jî destnîşan kiriye ku Tirkiye bêje erê li pêşiya wê tu astengê nîne endamîtiya Swêdê qebûl bike. Gelo krîterên ji bo NATO ê va 29 welat e û Tirkiye ji hev û du cuda ne? Belê gelek spas kak Cemal ji stûdyoya Kurdistan 24 Diyarbekir. Ji Diyarbekir îro gelekî germ e rastî. Belê. Û way diyar siyaset jî gelek germ e. Rastî kak Cemal tu canê demê berê jî me gelek cara te re ev pirs guftûgo kiribû. Ez dihesibînim ki tu tu krîteriyê ê Tirkî û endamê NATOyî ê din ê ki ji bo yek bibe endamê NATO bawer dikim cudaya karê tune yê. Lê li vir divê em fehm bikin ki Pirsgirêka ku Tirkiye astengiya derdixe, bawer dikim ji pirsgirêka ku endamtiya Swêdê xisûsî a bo NATO mestir e hinekî. Yanî li vir divê hinek xalê ê ronî bê ronîkirin. Yek jî Tirkiye divê derbarê di qenaetê min de ji Swêdê bêtir bazarê bi Dewleta Yekgirtî Emerîka raste rast dike. Heta ne bi Ewropiya re yanî ne bi Yekîtiya Ewropa û ne bi NATO jî re. Raste rast bi Dewleta Yekgirtî Emerîka re Pirsgirêkê Tirkiyeyê yê gelekî girîng hene ki wan pirsgirêkana nehatine çareserkirin û ew pirsgirêkana bi rastî tu bîne heqîqetê kak Cemal tu jî dizane berî endamtiya NATO gelek pirsê ê ev pirsê ki di navbêna Tirkî û Emerîka de ye wek cenabê te zanin pirsa Behra Spî ye, pirsa a ki firotina firokê F 16 ye, pirsa a Rojavayê Kurdistanê ye, pirsa Sûrî ye, pirsa Pirsa hêzê Tirkî li Lîbyayê û gelek pirsên din em pê diherin û a herî girîng jî kak Cemal a herî girîng tişta gelek girîng e rastî divê bê ronîkirin. Yanî tişta Tirkî dike ew aliyê wê di mesela Kurda de ye, aliyê wê di mesela Lîbya de ye, di mesela nizam Behra Spî de ye. Lê tiştekî girîng e ku him Ewropî aciz dike û him jî Dewleta Yekgirtî Amerîka aciz dike ew e ku Tirkiye siyaseteke serbixwe dimeşîne. Yanî Tirkiye vekirî dibêje em serweriya welatê xwe diparêzin ji bo ji ber wê jî tiştê di berjewendiyê NATO û Emerîka de be û ne di berjewendiyê me yî milî de be em ê pêk nînin. Niha tiştê ki mesela Swêdê ki dixwaze bibe endamê NATO, Tirkiye vekirî dibêje dibêje li Swêdê Hêzêk ew dihesibînin terorîst e, wek ki pkk ji aliyekî dihesibînin ji aliyê Kurda de, ji aliyê dinê de Cemaetê Fethullah Gulen e û ji aliyê dinê jî DHKPC ke wek tu zanî çepê Tirkan e. Tirkiye yek ji krîterî yek ji tiştê ki li Swêdê ji Swêdê dixwaze ki girîng e, ev her sê terefê ki Tirkiye dihesibîn vana terorîst in û Swêd jî vana diparêze, li Swêdê gelek ji vana hemwelatî in, gelek ji vana rûniştin fendî. Ji bo wê jî Tirkiye Vê pirsê esasî girîng. Swêd ji alî Swêdê em lê binêrin. Swêd jî tu dizane. Yanî qenaetê min de nuha eşkere bû, eşkere bû. Îro belkî ez nizanim te îro medya Swêdê taqîb kir ya na. Îro tişta herî girîng xeberek nuh derket ki dewlet ki li Swêdê sê kesa miracaetî polîs kiriye, sê sê kesa. Yekî xwestiye Tewratê bişewitîne, yekî xwestiye Încîlê bişewitîne û yekê jî dîs jinekê jî got wê jî serlêdan li polîs kiriye, gotiye ez dixwazim dîsa Quranê bişewitînim. Yanî li vir em dibînin ki di nava Swêdê xwe de, di nava dewleta Swêdê de êdî eşkere dibe ki terefên vî karî li hev dixin, terefên ki naxwazin tun Swêd têkevin NATO, ji bo çi? Yanî cenabê te zane Ewropî jî Emerîkî jî niha çi tiştê welatê wan dibin, ew aboriya wan xera dibe, teror dibe, krîmînalîte dibe, her tiştî dibêje Pûtîn kiriye. Lê li vir Swêd nuha nikare bê rast Rûsya naxwaze Swêd têkev NATO, rast Rûsya heta jê bê wê wê rê wê bixwaze tê bike her tiştî bike Swêd nekev NATO. Lê li vir Swêd nikare bêje wele Pûtîn wer dike ji bo wê jî de vana li Swêdê Quranê dişewitînin û Încîlê dişewitînin. Pir pir Niha kekê kekê Ekrem. Pûtîn wer dike Belê kekê Ekrem di navbeyna belê kekê Ekrem di navbeyna Tirkiye, Swêdê û Fînlanda de li Madrîdê mutabaqatik çêbû. Niha ji alî Swêdê ve Swêd û ev hemî welatên. Endamên NATOyê ji derveyî Tirkiye pê ve dibêjin ku Swêdê ew xalên vê mutabaqatê cîbicî kirine. Niha Tirkiye nikare xalên din li vê mutabaqatê zêde bike yan jî hin daxwazên din ji Swêdê bike ê ku di mutabaqatê de cîh nagirin. Niha hin krîterên ku ji alî Swêdê ve tê girtina desta ew e ku Tirkiye mesele li hemû Ewropayê kekê Ekrem yanê çalakiyên ev rêxistinên ku te bi nav kirî li hemû welatên Ewropayê ji Swêdê jî zêdetir in çalakiyê wan e. Çima Tirkiye bi taybet rewşa Swêdê derdixe pêş û astengiyan ji bo endamîtiya Swêdê bo NATO derdixe? Gelo wekî kartekê li hemberî Amerîka û Ewropa dixwaze bi kar bîne vê ne? Fermo. Rast e yanî pirseke gelek girîng û tu rast dibêjî yanî tu krîteriyê Tirkî ji welatê Ewropî zêdetir bik ya ji endamê NATO zêdetir bik ki Tirkî Swêd nika bibe endam tune ye rastî ew rast e. Lê li vir kak Cemal tu dizan di siyasetê de firset heye di siyasetê de bazar heye di siyasetê de kart bi kar anîn heye ji wek cenabê te ji nuha got yanî Tirkiye nuha firsendek hetî destê wê ji ber ki cenabê te zane biryargirtina Endamekî NATOyê nuh divê bi biryara a mişterek be, ne ki bi biryara pirraniyê be. Ji bo wê jî Tirkiye fersendek ketî destê wê, fersendek yanî xurt di destê wê de ye, dixwaze vê fersendê maksîmûm bi kar bîne. Çi li hemberî Emerîka, çi li hemberî Ewropiya û çi jî li hemberî Swêd. Yanî esas tişta nuha Tirkî dike ew rastî bazarê dike Tirkî. Ji bo wê jî tu tişkî xerîb tune yî. Yanî ez ne wek cenabê te got ez bi qandî ki ev hêz ev grûpanê me behs kirin ki Tirkî ji dibê li Swêdê nizanim li cadê Swêdê digerin mitînga çêdikin ya nizanim li dijî me propaganda dikin li Almanya bêtir dikin, li Fransa bêtir dikin ya ji welatekî nê Hollandayê lê çima li ser Swêdê wer disekinin firset ketî destê wan. Swêd dixwaze bibe endamê NATO û û biryar jî destê wan de yî ki ew heya nebê na jî ji ber ki wek min got Biryara a mişterek bigerek. Ji bo wê jî tu yanî Tirkiye veya ji xwe maksîmûm bi kar tîne di rastî de. Û ez îqna me Tirkiye yanî eger cenabê te tê bîra te bawer dikim me bi hev re gotibû wê çaxê jî min got. Yanî Tirkiye dikare vê pirsê gelekî dirêj bike. Wek cenabê te zan di demek demê derbasbûyî de Yunanîstan li hemberî Mekedonya 10 sala ev pirsa endamtiya Mekedonya bi kar anîn. Nehiştin bibin endamê me endamê NATO ji bo navê xwe biguhere. Kekê Kekê Ekrem belê. Piştî we rê bike. Kekê Ekrem berî ku ez derbasî bultenê bibim, Serokomar Erdogan li Stenbolê li merasîmekê de beşdar bû, me lê temaşe kir. Di wê merasîmê de Serokomar Erdogan carek din destnîşan kir ku ew endamîtiya Swêdê bi vê rewşa niha ku Swêd jê derbas dibe qebûl nakin. Ew ew welatên ku hembêza xwe ji terorîstan re vekirine ne mimkün e Tirkiye qebûl bike ku bibin endamê NATO. Bêguman her kes wisa dinirxîne ku yanî ew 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 wate behsa Swêdê dike. Li gora bahweriya te roja duşemî. Mimkün e di lûtkeya di navbeyna Fînlande, NATO, Swêd û Tirkiye de Tirkiye dîtina xwe biguhere û endamîtiya Swêdê bipejirîne? Yanî mirov nikare di siyasetê de 100% tişta kes yani qet'î bêje. Lê qenaetek min were Tirkiye ew ê niha biryarê nede û wê Tirkiye hîn dirêj bike vê pirsê. Ji ber ku cenabê te zanî yên Tirkî heta dereca derecakê jî nuha rewşa Tirkiyê aborî tu zanin Tirkiye aborî rewş gelek xerab e. Tirkiye vêya ji bo aboriya Tirkî jî ke piştî hilbijartina ke dixwazin bi bi banqana dewletî re bi rêxistinê Ewropî ê ekonomîk re dixwazin krêdî ve heger tiştê were karê bistînin heta derecakê wê jî yanî wêya jî bi kar tînin û em dibînin jî ji alîkî din jî Ewropî jî li hember Tirkî Vê vî qozî bi kar tînin. Mesela ke alîkariya aborî, mesela krêdiya a ji bo dana dewleta Tirkiyê. Yanî cenabê te zane kak Cemal beriya şeş meha ke yanî Swêd, Swêd ji bo ke Tirkî qanê bike tu tişt namîne nake her tiştî dike. Binêre di wextê xwe de Serokê Partiya Sosyal Demokrat derketin got Tirkiye welatekî demokratîk e. Serokê Partî Serokê Partiya a Lîberal ke. Ke şirîkê hikûmetê ne berî çendakî derket parlamentoyê got Tirkiye welatekî demokratîk e. Paşê gotin gotin Tirkiye welatekî totalîter e. Paşê tu dizanê ew şirketa Rönesans şirketa Rönesans a Tirkî xwestin sê milyar dolar ji ji Ewropiya wek kredît bistînin. Ew Banka Morgan a Îngilîz gotin dibê dewletek bibe garantör. Swêd wê çaxê gotin em ê bibin garantör. Yanî resmen em dikarin bêjin Swêd xwest Tirkiyê bertîl bike. Yanî ji bo karibe têkevin NATO. Paşê ew Swêdiya lê nêrî ke Tirkî bi wêya jî nayê ser heta ew krêdiya a ke dan şîrketa Rönesans a ke ji bo Morgan Bank ew şîrket ew pere bi şûn distendin dîsa. Yanî ez dixwazim bibêm çi kak Cemal? Swêd jî yanî siyaseteke bi îstiqrar nemeşand. Yanî rojkê gotin Erdogan totalîter e, rojkê gotin demokrat e, rojkê gotin Tirkiye demokratîk e, rojkê gotin dîktator e. Yanî Swêdî jî qenaetek min were ye li Swêdê kaosek a siyasî heye, varayak siyasî çêbûye, hikûmeta nû jî û a sosyal demokrata çûyî jî nikarîbûn siyaseteke maqûl di derbarê Tirkiyê de ji bo NATO bistînin û nikarîbûn bi Tirkiyê re li hev bikin. Ji bo wê jî yanî ne hema hemû tişt Ki Tirkiye hema hew nuha ana ew cenabê cenabê te zan tiştê min ana got nuha du roj mayî civîna civîna Vilniusê sê heb derketinê dibêje em ê Quran û Încîl û Tewratê bişewitînin. Yanî tu îzeha ku tune yanî kes nika îzeha bike yanî xêr li Swêdê tiştê werê dibe. Xêrê polîsê Swêdê îznê dide kesê werê. Yanî ez dixwazim bêm çi Swêdî jî di hundirê xwe de dewlet ne li hev in. Di hundirê xwe de dewlet bûyî du alî hinek teref in. Ji xwe cenabê te dizane, terefê Sosyal Demokrata eşkere di medya Swêdî de derdikevin dibêjin em li dij in, em naxwaz têkevin NATO, yanî ev ê wek dibê siyasetvanê wan ê ê herî jêhatî, ê kevn, ê tradisyonel. Yanî ez dixwazim bêjim ev mesele hinekî pir alî yî lê Tirkî vê pirsê dibê bê eşkere bê fehmkirin, dixwazim bê zordilakirin bi qandî ez fehm Tirkî wê vê pirsê maksîmûm bi kar bîne, Tirkî wê vê pirsê maksîmûm bi Amerîka re, bi Ewropiya û bi Swêd re bike qoz li hemberî tiştêk bi dest bixe û ez ne bawer im di vê civîna Vilniusê jî de Tirkî biryarek erênî bide. Ji bo wê jî ev wek dibe ev pirs ew ê hîn wext bistîne ez bawer dikim. Kekê Ekrem her wiha ji alî xwe ve yanî wekî ku ew fişarê li ser Tirkiye yanî ji alî Amerîka ve. Tê birêvebirin. Yanî wisa diyar dike Swêd bi xwe nikarê ewqas fişara li Tirkiye bike. Yanî îro herî dawî berpirsyarê komariyan di Senata Amerîka de destnîşan kir ku firokeyê F-16 nabe bo Tirkiye bê dan heta ku Swêd nebe endamê endamê NATOyê. Yanî hem di senatê de hem di kongresê de hem jî di asta Koşka Spî de yek dengî ji bo endamîtiya Swêdê heye û fişar li ser Tirkiye heye. Girîngiya endamîtiya Swêdê ji bo welatên din ên endamên NATO çi ye kekê Ekrem? Yek jî girîngiya wê kak Cemal cenabê te zanî yanî berî Swêd û Finlandê bibin endamê NATO jî em dikarin wiha bêjin fiilî endamê NATO bûn. Ji bo çi? Tu dizanî navê Nordic Militer rêxistinek heye a a welatê ê ê bakur yanî Swêd, Norweç, Finlandiyayê, Îsland û û Finland. Vana bi her rêxistinek wan ê eskerî berê hebû ji xwe berî yanî ev çend sal e. Lê ji bo NATO jî ji bo Swêd jî girîngî ew e ku yanî li niha li welatê ê bakur welatê bakur hew Swêd mayî ki ne endamê NATO ye. Giş endamê NATO ne. Yanî Fînlandiya jî, Norweç em bêjin Danîmark giş endamê ji bo wê jî de ew yek yanî ew girîngiyek e. Girîngiyek dinê di qenaetê min de wek êdî bû wek bû prestîjê ji bo NATO. Yanî wek wek hatiye li di raya giştî de hatiye belavkirin ki ku Rûsya zorê dide vî karî nahêle Tirk Swêd bibe endamê NATO. Yanî heya dereca ki wek bû wek prestîjekê ji bo NATO ki divê vê pirsê bibin serî. Yan na kak Cemal wek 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 stratejîk eskerî wek stratejîk eskerî heger kesê xerîtê wextê lê binêre Tu girîngiyek Swêdê ji bo xisûsî a Fînlandiya tu bibêj erê ji ber ku Fînlandiya zêdeyî 1000 kîlometrî hudûdê wê bi Rûsya re ye tu dizane. Lê Swêd hudûdê wê bi Rûsya re ji behrê de ye û ew hudûdê wê jî Fînlandiya di ortayê Rûsya de ye. Yanî tu ekstra wek dibê stratejîk ji alî eskerî de ki wê ji bo NATO tiştekî bi xwe re bîne ne bawer im. Lê Fînlandiya erê û ji xwe Fînlandiya jî bû endamê NATO. Lê li vir di qenaetê min de ew ku yek jê dixwazin hemû ba yanî no welatê bakur têxin kontrolê ku way giş endamê NATO ne, yanî ew girîngiyek wê ew e. Du dijî wek min got bûyî wek mesela prestîjê êdî ji wan re ki. Yani bûye wek pirsek nabêna Rûsya û Amerîka. Êdî ne wek pirsek nabêna Tirkiye û Swêd û NATO. Yani dihesibîn ku Xwedê girabî Pûtîn zorê li Erdogan dike û Erdogan jî vê pirsê paş ve dixe. Yani ez di wî alî de qenaetê min de stratejîk tu girîngiyek wê an xusûsî wê tune bi ji bo NATO. Belê keke Ekrem tu Diyarbekirê bûyî paneleke we jî li Diyarbekirê heye. Daxwaza serkeftinê ji bo we dixwazim. Spas ku ji Diyarbekirê li gel me.